çarpır medya. Sernavê malbata çarpır medya silav û rêzgirtinê xwe pêşkêşî ve hemî temaşevanan dikin. Vê heftê jî ev rojava germ ba û bûyerên Kurd û Kurdistanê dozame têkildar em ê bi ev dura sohbetekê bikin. Dem xweş. Sira şilavekî bike. Ez silavê xwenê Kurdistanê ji timamê xebatkarê Çarpel Medya û ê çarperçê Kurdistanê jî re pêşkêş dikim. Gelê temaşevanan yani vê heftê jî bûyera herî giring bêguman ev êku me meşgûl dike, milletê me meşgûl dike. Serê gel gêş kiriye mesela prosedora ya jî pêvajoya ku çekdanîna PKK ew ê. Lê beriya wî ez dixwazim bibîr bînim ku hefta borî yani 12 sal berê êrişên Daişê li ser kur û qîzên me, li ser xwişk û birayên me, li ser dayîk û bavên me, pîr û kalên me êrişekî gelek dijwar û hovane hat kirine. Bi navê İslamê, bi navê dînê İslamê, avakirina dewleta İslamî Daişê êrişekî wiha tundira û li dijê Kurda hat kirine. Bi hezara Kurdên me wek qurbanî hatin kuştin. Gelek kes hatin şerjê kirin. Bi havê komkujî û xwînxwarî hatin kuştin. Gelek pîrek û zarokên me hatin revantin, hatin firotin. Ji vana ê ku rizgar bûn hêjî 10,000 jortir Kurdên me hêjî hondayine destê Daişê de ku firotine kê li Kuderê ne hêjî bin desta û perîşanî û rewşa wan nediyar zelal nine. Em hêvî dikin ku dem di dest bi rê û rêbazekî evan Kurdên me yên hondabûyî jî qedera wan bê nasîn ciyê wan bê tespît kirin, ji destê hova bê xilas kirin. Wê hêviye em bendewarê wê rewşa hêviya wan. Aliyê din evê pêvajoya ku bû 2 sal e serê tevgera Kurd, milletê Kurd gêj û tevlîhev kiriye ku em dizanin meha daha a 2024 da bi banka Devlet Bahçeli ev pêvajo dest pê kir. Yani beriya wê danûsandinûn ew ê ku bi hev dûra hebûn ji xwe danûsandinê wan tim hebûne qet jî bi qut nebiye. Bahçeli pêşî ban kir got eger Abdullah PKK belav bike û çeka deyne dev ji çeka berde ew ê rêya hêviyê jêra vebe. Piştî wê Abdullah Öcalan jî got ez amade me vê karî ra bikim û bangekî 27 meha Sibata 2025 da bangekî kir. Bes mixabin divê bankê da yani ne tenê çekdanîn û dev ji terorê berdan ne tenê na divê bankê da tiştên balkêş hanê zima ku ev jî raya kiştî hemî hevalên me derdora herkes dizane. Ne otonomî, ne federasyon, ne devlet, heta mafê çandî ew ê jî ji bo Kurda daxwazên ew kin, tûjin, milliyetçîtiya tûje û li rojevê nake, li rewşê nake. Yani mafê Kurda tu tiştekî gerek daxwaza tiştekî nekin. Piştî wê kongra PKK çêbû, yani PKK pêşî got em amade ne, piştî kongra çêku Abdullah evekî divê kongrê da bi wêne bi vîdeo ya beşdar çawa bû lê banga wî ya ku li kongrê ji vê banga ku 27 Sibatê kiribû jê wê da tir kir. Êrişê malbatên Kurda ê navdar kir, serokên Kurda
وەک مالباتا شێخ سەید، مالباتا سەید ڕیزا، مالباتا بەرزانی، مالباتا تەلەبانی وها ێریشەکی دژوار کرد وانە سوژداریان مەزن ئەوێ کرد ئالیە دنێ حیانها جبر مثلا شرک سوریه هبو اقتدار هاتبو بحراندنه که چپ به چاوه نبه مافته که به دسته کرده یا نکه به دسته کرده دوی والده همتاو کرنه یعنی گوتو بیش کرنه و شونده ها تاویتنه به مثلا ترکانین داجی داویه دا İdara Suriye bi tevayı ketbin kontrola Türkiye ve alkariye Abdullah ve derece mesela navi entegrasyonu Kurde ve dere mafu ava devşe berdan yani veya haşede ve ko prosedura tevlibuna devleta Arabiya Suriye tekmini berdavame او kesin ku berpirsiyari haşede ve bun وكس درada جي واردبن ليجبو ما في كردا حيان وقت روجافيدا تشتكي أبيتني والباكور جي يعني هم زانن هم آلية مهبي هم آلية آق بارتي هم آلية دم بارتي بحزارا جوين شكرن كسي در دور أخو إقناع كرن طابي درده حكومة تركيا شي نورمال حيان وهاجد بيجن اف بباشويا Türkiye be teröre, satsala nu, a Türk'a, a devleta Türk, a natava Türk. Bu var inavdıkın. O pişre anın peş herema be terör, anın rojave. Le ev sergejiya ev ku hayanuha ev dikirin. Yani aliye kurda beguman. Dugotları bidevuha ev ki le bineveda tişteye, eme aşti bikin, eme birati bikin. وأمي ما في كردا عشتي خد روجا بدا هيا بازار دا من سر دسكنن افتشتكو بروباندا تكرن درون او كن ما بواري كسي دردولا خدان راوستاندن لي حتى بوري او كوميسيون كبر دمشتي دا تشيبو راپورك آماده کربو دو راپور داشي تقولنا كي سر ما في كردا يا هبونا كردا او كردا تنبو انجام دا دوازده خالا نها یاسایه که آنین پیشیا مجلس ترکا دبی یاسایه داشی بی یک گوتنه که یک حرفه که مثلا کرد ناوه کرد هبونا کرد یا مافکی کرد تتشکی تیتونه تنه گنگشی لسر اویه یعنی و PKK eve ku çek deynin ve çava deynin prosedura ve servete münakşe kırın. Eve ku hayat 2050 yani hayat 2050 kes ku çek deynin ve fiili kes nekuştu ve yani fiili nekuştu ve nahat ve ispat kırın. Ve do zaman ku hayat fazla sali ceza var ben 5 sali şunda babacım 5 sali eğer 5 sali da tobe kırın تشتكي نكرن او بين عفو كرن واكوش بازا سالي جورتج جزا خواربن ودين صلاة بدن كروانا اكاد في 10 سالي دا تو اوك يوكنا كرنو ملاهم بونو لقورا دولة التفقريان و بي ابون او جزا وانجي بي راكر يعني او دوسيا وان جورتي رابع يعني دبين ابردا تيغوتن دبيجنا ميوانا entegre jiyane bikin. Yani wan terbiye bikin. Wan binin serya baş yani aliye eveva baş teslim bikin. Poşmanya wan bidin diyar kirin. Piştimi ben afu kirim. Lê divê derê de tabi evekî dinêje. Yani kesê ku beriya 2050 ceza xwaribe evana nakevin ber. Yani gorî ev eger divan meclisê da komisyonê da gorandin û ev çê nebe nakevin ber. Ev jî astengekî dinê ya jî problemekî dinê pêşerojê wê têkeve ber. Dibe ku ev ya jî dewleta Tirkiye ev mesela İranê şerê Amerîka û İsraîl û İranê di ku de here wê çiqasa fira bibe li gora wî dixwazin wek sipa bimîne. Yani hinekî kes bi tevayî ew nekirin li cî xwe bimînin
وەک سوپا وەختێ لازم بە بخەمتینم یاژی نەخەمتینم ez wer dibînim yani yana tu sebebekê wê tune wextê rêxistinekî eger êsûcê nû têkevin ber vê yasayê û sûcê kevin nekevin ber tim vatekî wî ya dinê tune yani estê xwe eger qanûn be ya jî usul be ew be ê kevintir rehetir gerek têkevin ber hem ji bo wext hem ji bo ew ê rehetir gerek têketana ber lê berevacî ye ev jî bîna evê tîne yani haziriya pêş de dike aliyê dinê ciyê ku Kurdistanê vala dikin Kurdistana başûr ew ciyên stratejîk û ew ê hemî teslîmê eskerê Tirkiye dikin yani ew vala dikin eskerê Tirkiye bicî be ev jî aliyekî wîya balkêşa ji bo pêşerojê problem e lê ez dixwazim balekî bikişînim ser ew ê ku divê pêvajoyê da wextê çek şewûtan din yani ciyê ku em zanin serildana Şeyx Mehmûdê Berzencî yani di 1990 da dest pê kir piştê demekî tavê Şeyx Mehmûd dewleta Kurdê îlan kir xwe jî kir qiralê ew ê wezîr û mavezîr û hemî çêkirin lê li ber êrişên İngilîz a dem çû şikest û dîsa 1922 da dîsa dest bi şoreşê kir li vê şoreşê li vê ciyê ku şikefta Casenê yani wê derê li herêma serdaşê ew ê kir li wê derê biçî bû şoreşê li wê derê îdare dikir heta li wê derê bangê heq kovara ew ê jî a resmî a dewletê jî li wê derê çap dikir dewlet tişta bîr ve nake hela tiştê ku bi Kurdava girêdayî be qet bîr ve nake ji bo wê jî çekşewtandina PKK jî birin ciyê serhildana Şeyx Mehmûdê Berzencî çêkirin mesajekî ku serkopkirina tevaiya Kurdistanê dane pêşiya xwe yani ne mesela PKK çekdeyne çekdaneyne wek prosedor jî ew ciyekî girîng ciyekî dîrokî ciyekî pîroz ji bo Kurda li wê derê çek dan şewtandin yani çek şewtandin vateya wê giran e yani ew ê olciyekî wiha pîroz û dîrokî ji bo Kurda li wê derê dankirine ev jî aliyekî wîya rûreşiyekî mezin e li dijê Kurda ew jî aliyekî dinê bêguman yani ji bo me kesê ku di zindana da ji ber gotinekî ji ber kiryarekî ji ber evekî ketine zindanê neheqî li wan têkirine ji zindanê berdana wan tiştekî baş e çekdanîna PKK jî PKK heya wiha ev şer û pevçûnên ku hatiye kirinê feydekî nedaye Kurda yani dû wayê da jî çekdanîna wan tiştekî ew ê yani aliyê Kurda ve aliyê wê ve kes li dij dernakeve lê mafê ne Abdullah ne kesekî dî tune ku pêşiya ew ê bike êrişê mafê Kurda bike û tim mafê her mafê Kurda dijîtî qebûl bike ew jî aliyekî nehêniyê vê ew ye ku bi giranî her kes dijê vê aliyê Kurda ve bêguman aliyê Kurda wek millet wek nebtewe were tê koşîna xwe da ev me nadesteklandine yani aliyê Kurdistaniya nadesteklandine lê ew sergêjiya ku heye jî lazim e ew ê bike yani em dixwazin tabî şîrova vê hefteyê bi giranî ji ber ku ev li pêşiya me ye em şîrovê te kodarî bikin û ku em zanin yani tu li metropola dimînî metropola Tirkiye dimînî di nav civata hem Tirka da hem Kurda da li wan deraye bêguman lênerînên Kurda ê metropolê jî û têkiliya Tev Kurdistanê jî wek endamê meclisa Partiya Welatparêzên Kurdistanê têkiliya Tev Kurdistanê jî germe di wan wara da şîrovê te ji bo temaşevanên me giringin yani ji bo wê me ew kir kerem kir yani Merovena bu çözüm süreci yani PVJ'ye aşittiği tişki hatineyim mesele evi mesele Lozan'a dayı
Çugo Lozana yeki İsmet İnönü û Diyap Ağa bikar anî. Lozana duda jî li ser Sûrî dewleta Tirkî, yani dewletê ne Baçelî û ne Erdogan jî ji bo ku li Sûrî mafê Kurda û statiya Kurda winda bike, cihê Diyap Ağa Abdullah Öcalan girt. Çuku berî wê na jî bi hewildana Fransa û İngîltere û Amerîka dixwest li Fransa vê meselê çareser bikin. Erdogan ji şerra re, Abdullah Öcalan jî mezlûm evdî re. Yani got gerek hûn vê mesela Kurdî nebin nebera nav milletê dinyayê te fêm kir wextê ku hûn derxînin derve ê ji destê me xelas bibe û ev projeya got Abdullah Öcalan û dewleta Tirkî bi hevdûr çêkir li Sûrî li ser ket. Çuku çiqe mafê Kurda statiya Kurda heke em neecibînin jî hebû. 125,000 askerê wan hebû. Ew jî anî bi navê Kurd dihat pênasekirin. Ew jî ji ortaya rabû. û dewleta Tirkî îro tê aşîtiyê bi Kurdarê naxwaze û naxwaze jî, yani sibe jî naxwaze. Nimûnek jî ew berî çend meha çîka waliyê Kerkûkê Türkmen çêkirin, ev jî bi zora Türka bû. Niha Tirk Amerîka danin pişt xwe, ji wê piştê jî quwetê digirin û dixwazin çi mafê Kurda û çi statiya Kurda li ku hev wê nabişkînin. Adî jî wextê ku Kurd bixwazin, Tirk bixwazin bi Kurdar biratiyê aşîtiyê bidin, gerek ji derbasbûyê xwe yani lêborînê bixwazin. û ew qetliamê îro bi hezara însanê Kurd çewitan dinin, kuştinin û ji wana jî ti lêborînê naxwazin. Ev jî ne mesela biratiyê ne mesela aşîtiyê. Yani bêçawa Almana tazmînat ji Yahudiya re çêkir û lêborîna xwe xwest jî heta got Tirk jî ji Kurda bûye awayî lêborîna xwe nexwazin, ne mümkün e di nebera Kurda û Tirka de aşîtî bêkirin. Di demik zû de Beşîr Atalayê hebû 2013 de ew jî berpirsyarê aşîtiyê bû. Wîna wî çayê got me hadep çêkiriye bi destê me û destê Abdullah Öcalan destê Mîtê. Yani ew jî Kurd ji Kurdayetî derxistin kirin Türk. Yani Türkleşme Partisi çêkirin. Roja îro jî berî yani 2 sal wextê got ev pêvajoya aşîtî dest pê kir, li vê dekê Demokratik Birlik İnisiyatîfî hat avekirin. Ew Demokratik Birlik İnisiyatîfî heta na 3,800 civîn çêkirinin. Wan civînê hanê jî 2 heft şexsê got ji cem Apo hatinin çetînin nizanim çi navê wîna, ew piranî di van civîna de cê distînin û dixwazin, yani dewlet bi xwe dixwazin hinek Kurd têxin wê komisyona got pêşkêşî wan dikin. Yek jê Leyla Zanayê, yek aduda Faik Bulut, Asyayê Hasan Güneşi çî falan. Yani 20 hev Kurdê got berê Kurd bûn û mehna Kurda ji wan derket, niha dixwazin dîsim pêşkêşiya wana Kurda bixapînin. Ji bo wê yekê jî rewşa îro a Tirkiye dewamlî dixwazin got fen û fûta Kurda bixapînin ji bo berjewendiyê Kurda û ji bo heqê Kurda jî wextê got bixwazi gavna bavêje ne hewceyî got apor pazar riqê bike, yani pazartiyê bike. Ji got mafê Kurda ne girêdayî bi dewleta Tirkî û ne girêdayî bi PKK ve. Yani zimanê Kurdî li pêşiya wê na tê engel gerektine be. Ne Apo hebe ne dewleta Tirkî hebe. Ev proje hanê jî ne proje Bahçeli û Erdogan e. Ev proje dewleta Tirkî bi xwe ye. Dewleta Tirkî jî ew jî farklî ye. Yani mero ne ji Bahçeli û ne ji Erdogan îbaret e.
انها لفر اوك انها ايكو لسر صحيح سي كسن يعني دولة بخشالية اردوغان عبد الله وجلانه ايكو پیشکشیا ویشید که yani proje datine بخشالية عبد الله قبول دكه اردوغان جي پاشي لوان مزد که بريار ده يعني وك برچاف برندا tabi بيگمان devlete لی تشتكي يعني Türkiye bejin devlet yani evet ve devleteki bir terör yani Türkiye'deki bir terör aliyeden partiye ben ama pevajoya açtı o çareseriya demokratik o evet diken ledvan ama da nav ya eveci de başarıcı evet diken god be Kurda Türk nabe ve be Türka Kurd nabe aynı gotine Abdullah Öcalan'cı اوی هفته چوی آن زمان به کرده ترک نابه به ترکا کرد نابه لدوار اوی دا yani واره ماف ناسین یا گوتنه کی سر کرده تونه براتی لکرد لورته تونه yani aliye ki haya aliye ki tune bratiye ki çao ve pek vare ev bratiye ki çao te fikrandın yani perskrek Abdullah etine bu perskrek akkurta bu ev devlete bu ev devlete tüm mafeki hemi mafek kurda ben pekir bu evi kirbu ve Abdullah ejedi o mafat tekir yani Abdullah'ın danın peş o evi şahik o evi dikirin de mesele da nave kurtun yani kriyara kilser kurtun o piştivi Abdullah o evi şkun bebu dura pişteriya tişteku bebu dura peyvinu ne yasa ne hukuki ne berdevki devleti da te gotne ki kurda tune çava bratibe ve çava çebe. Yani devam arada kese civat aliyet tıkacı aliyet kuçet fikrini yani ser çava bratiki ve çebe. Gayri ve naci zaten milleti Kürt bise millet tabse halka yani nikarın börabin yekce Türk'ün yekce Arap'ın yekce Faris'in 105 salide dışarı nebera van düşmanı 5 milyon haya 6 milyon Kurd hatiye kuştun. İro tıkarı yeki Fransız yeki Almanya yeki Yunan biraçugo ve hevdune kuştiyim. İjbogo emuk van milleti hani milleti Türk ve Arap ve Faris embe biri hevdu gerek ses salici ev hizmet tajmer ve kubratiya ve peşgeç bikinjmer. İro biderk yer baav dulu hani ve kadahek av me gomero ve بأم ببن بري هفدو أم نابن بري هفدو نا أو ما قبول دك ونا أمان قبول دك يعني دل مرو vicdan مرو راnak yani mesela eve u adici iro ep vejoya guhati kirin yani ne bir ada Poy ne bir ada Bahçeli ne bir ada Erdoğan'ı devlet çe dedi peş yavana yani o kot bejel ser cik yazı yazdıkın vakti go derdi Kevin ve yazıyı da koyun devlet cijvanar ve metni hazırdı ku evjil goruy metni demesin yani ne Apo bir ada ne Erdoğan bir ada ne Bahçeli bir ada vitişti nakin yani belki fikri vana cudi bin دیروکا کردا de ego heri düşmeni mezini kurda bun Bahçeli bun ica iro Bahçeli bu heri dosti kurda bu seroke kurda le bu verin Suriye'nin anlatım Daha آلية دولته يعني نا حكومت ونا وزير وانا كاس ده هبيفيني خدا ده قوتار بحثت ما فكي كرد نايكرن يعني بحثت اوكي كرد نايكرن اگر ما فك كردا يك نيتكي بچوكجي هبه بيوستيناك شر هي شرطن ما فك كردا بشر ناتيه وبشر بجي انجام نابه جبروي كيجي اگر براستی اف دولت بخوازه هنکی بر بکردارا وره عبر یا هرتشتی بیکو خراج را شر و شرط و مرجن اوی واقعی بده اوی ما فوانه بنگاهین هنکی ما فوانه
دستور دا قبول بکه زمانی وان قبول بکه چانده وان قبول بکه هبونه وان قبول بکه خوب خو سر ناو کرد و کردستان کاربن پولتیقا بکن کاربن برخستن بن او گوهراندن ناو او کردستان هاتنه کرنه ناو دشتا باجارا گندا نوالا لازم الوان بزفرینن او کریارن کو حیان و حال دجی کرداجی کرنه گرک برحاتی بیجم ولا او دجمناتی هانه مل کردا کریه او نحقیل کردا کریه دیواری داج تک گوتنه که بغلطیش جدبه کسی در ناکبه لی اوه دبینم کردو تک بریه بابام بریه لی yani براتی مافو او واقعی دا یکه مرفش دیو باف کی بجی وقت براکی پیل مافی مرف که و همی حق مرفش دست مرف بستینه براتی رو درج نابه yani برای حق بجی براتی نابه که امو وانا نه حق و نه اوه بزوره هاتنه بونه جیرانه بزوره سرسری مرونشتنه و او پیل مافی و همی پیکاتین اوه مدکن liberati mi çoğu bakın mı zanım? Aliye'de ne eve ya zanım mesela Aliye Kurda da danusandının hevkariya ve ittifaka o luxuz vrandına ki hevbeş bu yekirne ya yekreziya navmala Kurda jene ki karu xabatane umunji danavan çalakiya da divan vara da jim gelo revçavat çe Kişan Dem Parti'yi bipeye ve ego ev ittifaka Partiyen Kürdistan'ı ve Ali Kürdistan'ı benim servenacı yani tepkere bipeye ve eş başkanı vani beri hatta endame vani çiki kesi gojve revşe razı binu kefa vana jerbetneyim ev yek reziya go kurzi dimeşinin ev çend salı çe buyu bes rola xwe cinaniyem yani vakti go mero penci kesbe cem hevdu ama vakti go mero iş neki vakti go penc kes min karibin iş bikin mesele durdayım yani vakti go meditiji hatta roja iro ev yek rezi kesi go nexwaze kesi go je birevit tineye ama vakti go em tene binji vakti go em tencem hevduji em tişki lezeden akın vakti go mero lezeden eki mesele durdu tefsisi yani gerek duydaki de ev xabata hani tişkil xwazede bikin yani hatta roja İroji tişkil xwazede nekiriye. Ez bawer dikim Partiyen Kurdistanî tevû kes û kesê û serbixweyên Kurdistanî kadrên ku hene danûsandinekî ji bo îttifaqekî Kurdistanî heye evê me civînên wan û danûsandinê wan berdewam in heya payîzê ku bernamekî dane pêşiya xwe kar û xebat ser program û birêxistinekirina vê çerçeva wê tê kirin heya payîzê merv hêvî dike ku ew kar û xebat bi hawakî organize kirî bi ser keve û di vî warê de jî heyan wiha gelek li hem li Kurdistanê hem metropola civînên taybet civînên girîng tên kirinê evan civîna jî berdewam in tevû germa havînê jî her bê rawestandan hatin domandin em ê vî dikin ku payîzê bijî were yani payîzê avayekî hevbeş karbe bêçêkirine û ev proja ku yasa hatiye jî bêtir wê serê milletê zelal bike yani ew milletê ku heyan wa hêviya wan hebû belkî tiştekî li ortê hebe ya evekî ew jî niha derket holê ew jî wê pêvajoya ku Kurd şiyar bin lebû bizivrin û piçekî geştir bin dengê wan bilind bibe dû war de ji ez hêvîdarim bawer dikim ku rewş ber bi başiyê ber bi zelaliyê ve diçe ew jî aliyekî wê erêniye yani ez wer dibînim ji derbeda di vî warê de aliyê metropolê wan em zanin yani
nava dem partiye, nava Oda Parti, nava ev daşi narazî bûniyekî mezin heye. Yani nerhetiyekî mezin heye. Bêbaweriyekî mezin heye li vê evê. Evana jî tabii hem ji bo hineka meselên aborî ne, meselên rûmetê ne, meselên cihê xwe naxwazin xira bikin heye. Yani gelek asteng li pêşa wan jî yani prosedûrekî ew ê heye. û dewlet jî û PKK jî ku PKK niha dibêjin tevgera Apoyî ne heya karbin pêşa vê meseleyê bigirin yani ku civata Kurd ve Kurdistanî ve Kurd tev negerin şon berpirsêrê dewletê jî dibêjin yani vekirî dibêjin em rê nadin kesekî ji vê sûd werbigire û ser neteweyetî ya jî herêmêtî kar û xebatê bike em rê nadin wan biraz anibin em rê nadin wan ew jî tehdîtekî mezin e li dijî Kurdistaniya lê em Kurd bêguman divan wara de lazim e kar û xebatên ku li pêşa me ne bê rawestandan em bidomînin ev jî karekî fedekarî ye kadekî têkoşînê ye têkoşîn heya pirsa Kurd li meydanê be bêguman têkoşîn jî bi êş û elem be jî wê bidome û miletê Kurd jî tevû hemiya û qasa qirkirin û qetliam û kuştin û macirî û şewat û ev ê jî ti wextê hêviya xwe nebiriye her têkoşîna xwe jî qet qut nekiriye jîropê da jî qut nabe heya serkeftinê bêguman ev zelal e vekiriye eger divan wara da tabii tiştên nû tin hebin em hinkî meselên rojhilata navîn û ê derdora xwe jî li ser karinekî gengeşe bikin. Belê. Yani Yani kerem ke. Niha di dijminatiya Kurda de ego sereke ro dilîze dewleta Tirkiye. Zaten li Bakur tişne hiştî, li Rojava jî tişne hişt. Îcana çavê xweberdayî Başûr bi Kerkûkê dest pê dike û ego heta derecakê ji Îranê li ser nigadêlê dîstî dewleta Tirkiye gerek merov biz merol gor wê pozisyona xwe bistîne berîn heme behsa ew têkiliyê rêxistinê Kurda bi hevdûr kirin yanî ew Kurdê got henin ew partiyê got henin ew şexsiyetê got henin bi xwe ji taca serê min in yani ez dixwazim bi qender me û ji min zêdetir karibin rolê xwe bilîzin çigo armancik me heyî ew jî serxwebûna Kurdistanê ye û ev tiştê din jî hemû aracin ji bo wê doza pîroz ji bo yekê yani bê çawa meroj xwar dixwaze ew Kurdistaniyê menê got henin û êgo ji bo Kurdistanê dixwazin çavakê bi rêxînin gerek merov bi qender xwe karibe destê xwe bidiwana û bi wan re bimeşin êşê wana û heskir yani sevincê wana jî gerek merov jî bi vê wesîlê jî ev birîndariya Hesan Yazdanpa a kurê wîna jî bi çika yani bi riya vê bernamê jî ez wêna jî şermezar dikim ev jî yani komplonun nav dewletînin yani sadece ne Îran ev girêdayî bi Tirkî jî girêdayî bi Çîkê de jî girêdayî li metropola xebata kerem Ne kerem ke bidomîn. Tiştî bu yani xebata gol metropola jî tê kirin yani kêmasîq weka Kurdistanê ye û li vê dekê jî xebata metropola jî riskê wan jî pir henin ji aliyê nijadperesta û ji aliyê de jî tefêm kir ew tên çêkirin û çigo ji her cihê Kurdistanê hel bajarê Kurdistanê însan li vê dekê wextê ku merov di cihê wana merov di cihê Mêrdînê merov di cihê Amedê merov di cihê Mûşê merov di cihê Vanê yani ev jî xebatek girîng vî çavî gerek merov lê binerin. Başa. Niha ev şerê Amerîka û İsraîl û Îranê yani her ku diçe balkêştir dibe.
yani yekce êrişê wan ê lemberê Kurdê me rojhilat taybet û lemberê Herêma Kurdistana Başûr her ku diçe dijwartir dibe û Kurdistana Başûr jî hem ji aliyê Bexdayê ve hem ji aliyê Tirkiye û Îranê ve jî her ku diçe tê dorpêşkirin. Warê aboriyê da jî û warê siyasetê da jî tê dorpêşkirin. Ev jî cihê ew ê. Yani niha mesela Amerîka heya dawiya meha pêşiya me meha niha gerek ji ew ê vekşe û ji Iraqê tavî ji Herêma Kurdistanê ji wek eskerî vekşe mimkûn e hinkî hêzê wan ji bo parastina derdorê bimînin. Yani evekî. û Îran her ku diçe êrişê Kurdistanê dike. Yani wek te got Kurê Yerzanşeh yani hat birîndarkirinê lê ne ew tenê pêşmergên Kurdistana Rojhilat li êku li ew ne li Başûrin kampê medenî malbatên pêşmerga malbatên macir ku hene li wê derê her roj bi füze û drona tên bombardiman kirin. Dora nêzîkê bîstî pêşmergeyê heyan û hatine kuştî û birîndar jî gelek hene duî warî da li cem wê jî yekuyek û însan jî tên kuştine. Yani ê bêdeng yekuyek û însan jî tên kuştine li kuçê Kurdistanê. Ev jî aliyekî dinê. û Bexda jî her ku diçe dorpêş dike. Yani Kurda hem warê aboriyê da em zanin yani aboriya ku berê para ku vedqetandin û ew ê niha her me Kurd mecbûr bin ka çawa wê ew ê bidin wê maaşa bidin çawa pere bigîja wana bişkîja reyê bidin. Yani her me guftûgoya pirsgirêkên Kurda wê da tir a netewî û a civatî û a îdarî wê da tir guftûgo dizîvirînin ser mesela maaşa û odan û sandin û derenxistin û ew ê mesele dinya paşgûr dikin. Aliyê dinê heya wan nava Kurda da jî yekrêziyekî avane eninde warê hikûmetê em zanu wê bû di sala serbijartinê Kurdistan ra derbas bû heya wan hikûmet jî nikarbûn ava bikin. Ez ê vî dikim ku mesela Kerkûkê hat da kirtika dawiyê da hestî kêrê wê li wê derê aliyê Partî Demokratîk Kurdistan û Yekîtîn Niştiman Kurdistan hatin cemhebûdû wê mehbûdû ra kar bikin. Ev jî ciyekî ew ê kêfxweşiyê ye herçend dereng be jî ciyê kêfxweşiyê ye em ê vîdar newke. Aliyê Kurdê me rojhilat em zanin yekîtî û yekrêziyekî nava xwe da hevkariyekî ava kirin. Ew ê hevkariyê heya niha bi hawakî gelek birûmet bi hawakî polîtîk bi hawakî ew ê tev digerin. Şert û mercê Başûr jî din berçava şert û mercê Kurdistana Îranê jî a rojhilat jî û şertê şer jî din berçava. Ji bo wê yekê amadekariyê wan baş in lê heyan wa feîlî neketine nava şer ji ber ku pêşeroja şer wê ku da bigore nexwaneye. Yani Amerîka aliyekî êrişê ku kirin rewşa ku Îranê dan eger Îran îdara wê neguherînin îdara wê neroxe ku Îran perçe nebe Îran diwarê hem terora navnetewî da hem li êrişên welatên derdorê da wê gelek dijwartir be gelek bihêztir be û gelek xirab jî tev bikere. Karê terorê bide ser milê xwe. Heya niha jî çawa nebe li hemberê Kurda jî li hembera wê jî karê terorê dike wê niha pê da jî duî warî da xebatê xwe îxanetê xebatê xwe hovane wê pêştaxtir bibin. Lê metesiyekî dinê heye ev şerê hanê bibe şerekî cîhanî. Ji ber ku mesela Hurmuzê hemî dinya heja. û aliyê ticaretê ewa navnetewî da jî hem warê eskerî hem warê aborî da navbena Amerîka û Çînê navbena Amerîka û Rusyayê Çîn û Rusyayê Ewropa û Amerîkayê tev li hev kir. Yani ev da her yekê li gorê bawerî û berjewendiyê xwe da dikare
بهوا كدني افشار تبقر ببشركي برفراتر نا مثلا سعودي فعلي كتيب يمن را نا بشر داي ایران ایریشه وان دولت خلیج هم یاد که ایریشه کردستان جید که و دوام ورا داجی حیان هاجی مثلا لفکرنه که امریکا دبجها ام لهبدو هاتن ام سبی لهبدو ورن ام انها لهبدو ورن اوجی آستانگی امریکا حیان ها نشان داده yani دوی وارد داجی هنکی تشتیم بربچاف کو ام زانن اللي قال لك تشتكي ام بربچاف جن نزانن هم وارد politika navnatavi hem وارد politika Amerika bu kadar acı nezalaliye ki. Yadını Amerika kasıku az dibinem rojlata navin acı Bavariya kolser devleta abat yani devletin heyi tebu van ho vitiye van o zor dariya van o ava vanji Bavariya kolser devleta abat ki. Evji bandora Türkiye'ci, bandora Şam'eci, bandora Bağday'ci, o peşaroji metesiye bandora Tehran'eci devam vara da derkebin peş berjevendiyen PKT yaptı kebnevi. Li eğer şart ber fıratır bibe ihtimala tabi beravaci ve işiciye ve em Kürt lazım tabi hem nava xuda her perçeki hem jî seranseri Kurdistan'ı احتیاجیا me, pêwistiya me, pêdiviya me amazin diwarê têkilî, hevdû famkirinê, nêzîkbûniyê û bi hevdûra rêya diyalog û karkirinê lazim em bibînin. Ev heya niha baş nameşe mêvî dikin ku ev rewşa ku hey me Kurda ber bi hevdû here hem li metropolê hem li diasporayê hem nava welat pêwistiya me herî mezin bi vê têkiliyê û hevkariyê heye. Divan vara da karên baş jî hene. Yani her çarperça da jî divan vara da hinekî kar hene, xebat hene û derva jî evan karana tên kirine em ê bîne ku pêşeroj ama ve geştir be. Yani em Kurd ne wekberê ne. Di rewşa vê sed sala hanê da şansên me jî heye û teknolojî heyaciyekî çiqal dijî me jî tê xebtandinê lê ji me re jî fêdên gelek baş tîne her bûyer û kiryarekî em demekî Kurta pê agadar dibin yani divan wara da şansê me heye bêtir nêzîkaya nava mala Kurd jî rehettir dibe. û Tirkiye bi Sûriyê re jî em mêze dikin evan demê dawiyê bêtir danûsandin ji bo ku ev çi dibêjin entegrasyona ku li Sûriye tê kirinê entegrasyona ber bi Sûriya Komara Erebî ve tê kirinê dixwazin hatiye encamekî ku bi tevahî mesela Kurd ew bikin. Yani ji ortê re hakin eger heya karibin ya jî pir pir asteng bikin û teng bikin. Duy war da jî danûsandinê Tirkiye û Şamê em mêze dikin pir pir germ diçewtî vê pêvajoya ku li Tirkiye dimeşînin li wê derê jî wê hatiye encamekî wê çawa serkop bikin, çawa pêşiya hebûna Kurd li wê jî kirêt bikin. Duy war da jî xebat tê kir. Yani divan wara da jî nizanim lênêrnê teş ber ku min dirêj kir dengê te û înternet jî xwanê ber te diçewtê ji bo wê min piçekî ew kir dirêj kir. Îca bêberê çawa wextê ku dem hade belediye yani serokê belediya serokê şara Derya distin îca ji aliyê xwe di komiserkî PKK'lî tayin dikir. Yani wîna di pişt perdê de ew bêtê çi bike çi nedike falan ji wîna re çê dike. Îca îro dewleta Sûrî jî bi komiserê Türkar re yani hem siyasî hem askerî hem bi her awayî dewlet yani îro heta roja îro dewleta Sûrî wek dewlet yani nehatî damezrandin. Ev çîkêhanê jî ew însanê got li wê deke siyasetmedarin û li wê deke bi sala yani tecrübê wan û xebatê wan henin ew dibêjin yani. Îro dewleta Sûrî bi navê dewleta Sûrî dewletek tî neyin. Bes her warê xwe de Tirkiye. Çika me xelas dibe ez bar dikim ne oğlum? Belê yani di vê warê da hê pêşerojê da jî em ên ser bernameyên taybet pêk bînin
bêguman lê danûsanê ku nihat roja bêdane bi rastî aliyê wê metirjidar gelekin û Kurdê me divan wara da ji hevkarî û piştgiriya navnetewê piçekî li berjewendiya dewletên dagirker da niha qulubiye piçekî. Ev jî rola Tirkiye divan wara da gelek girîng xwaneye ji ber ku ne Amerîka û dewletê Ewropa naxwazin Tirkiye bixeydînin ji bo wê daxwazin Tirkiye ra hema bêje dibêjin erê û aliyê Rûsya û ew ê da jî yani Tirkiye çi dike dibe bira dijîtî nekin qenebereyekî me ya ticaretê ew ê ve ew jî piştgiriya Tirkiye dikin. Tirkiye divî warê da piçekî hem dualê dilêje Rica me jî ji Kurda heye. Mi got ricak me jî ji timamê gelê Kurdistanê heye bele ji jiyana xwe ji sedî bîst û pênc divê rêyê de serf bikin di hundirê zemankî nêzik de em ê bicînin armanca xwe. Dem xweş gelê temaşevanin em hatin dawiya bername xwe heya heftekî dî bi xêr û xweşî bimînin. Ez hêvîdarim em hefteya pêş belkî bi xeber û nûçeyên baştir bên pêşiya we bi xêr û xweşî bimînin.